Belê, ez ê niha biwerim stûdyo Doktor Mihemed Hesen pispore di warê qanûna yan jî yasaya destûrî de li Fransa. Mîvanê min e doktor bi xêr hatî. Hem hikûmeta Sûriyê hem jî opozisyonê her du halî dijî federasyona ku ji aliyê PYD tevdem û alîgirên wê ve li bi navê Federaliya Rojava û Bakurê Sûriyê hate avakirin, red kirin, qebûl nakin. Di warê yasayî de çiqas di cî de ye ev federasyona ku hatiye avakirin? Wer baş. Îro tu mirov nikanê bêjê yasayê ya na. Çimkî rewşa Sûriye hemî taybet e. Ne tiştekî cuda ye dewlet serbixwe ye heta bêje ev gavekî yasayî ye yan na. Kurdê Rojava ger tev deme ger kî ye federasyon bi kar dînin nûke. Ev ne yekem car e di cîhanê de wisa bûye. Berî wê pir cara bûye û nimûneyê tewrî nêzîk Kurdistana Başûr li vê re. Ji 91 de 92 de got berlemanê ragihand ku em federalî ye heta 2005 ge destûrê Iraqê derçû înca bû şer'iyet, bû qanûnî. Mesele dibê federaliyak emr waqi pê dibêjin. Şer'iyeta xwe ji ber xwesteka milet e. Eger rast e tev demê bi kar hanî û deng hanî lê ene kesê jî berî 5 sala gotiye ev federalîte û miletê Kurd hemî akademî û pospor hemî dibêjin ev e bû me yanî xwestek e. Şer'iyata wê ji milet hatiye. Înca federaliye bi xwe belkî nuha tesîra qanûnî we bike Şer'iyata milet ew rêkê çawa hatiye ragihandin. Şer'iyata milet tenê bes e ku îtîraf bi vê federasyonê were kirin. Bes e ji ber îro danûstandin li Cinêvê çê dibe. Her miletek çi dixwaze ki opozîsyon e, ki rejîm e, ki dewlet dervan e, dibe wekû miletê Kurd em dixwazê xwe xuya bikin. Anca heta kengî, heta kijan qonaqê pisporê me hene, şandê me ê li Cinêvê yan jî li hundirê Rojava kanin wana qenaet bikin yan na. Çimkî federaliye îtîfaq e. Tu nikanî ji ber xwe bêjî wele ev e federaliyet e, a min wisa ye, qebûl kin yan refiz kin. Dibe tu li ser kar bikî. Herêma Kurdistanê Başûr 12 sala ser kar dikir. Yek ji wên tiştîn girîngî geger bi ser kevê muaraza erebî yê li Iraqê hemî tev Kurda bûn bo federasyonê yanê. Amerîka li piştê wan bû tiştekî ser kar kirin. Ez dixwazim tiştekî baş bêjim eger federaliye bi wî rengî nabê dibê tu ser kar bikî bila bêjê tev dem. Ev e meselen çend heyvin yan jî berî wê berî du heyvan me 20 birêz Aldar Xalîl got em federaliye bû me baş e. Çend pisporê ecnebî hanîne, çend ji welatê derve hanîne, semîner çêkirine, konferans çêkirine, xelk pê dane nasin. Em bi xwe nizanin federaliye çi ye. E ne kesê jî eynî tişt. Ev e 5 sal in ka te ke mutemerek te li ku derê çêkirî, konferansek erbî li her bû te asan e tu bikî. Bi asanî tu kanî konferanskî çêkî xelkê pispor bînî. Herêma Kurdistanê ji 91 de heta 2005 û heta nuha jî xelk tînin pisporê derva ji Kanada, ji Belcîka ev dewletên federalî ji Amerîka li ser federaliyetê biaxivin heta encamekê bînin. Lê mixabin ême berpirsyarê Kurd ê nûneretê gelê Kurd dikin ne bi me wekû Kurd wekû akademî wekû pispor îtîraf dikin. Kesek bi wan neşêwirî. Wellahî federasyona ku em dixwazin federasyoneke çawa ye yan jî federasyoneke çawa tê xwestin? Bila bila kes xelet bi şaştî tê nege em hemî federasyonê dixwazin xwesteka miletê Kurd e. Bes ez wekû pispor diyarê yasayê de min min doktora li li ser federaliyê kirî yanî destûr beş federaliya bes ji mewdûet destûrê ye. Heta niha Kesekî ji hez bikî peywendî gel min nekirî. Ne min û ne hevalên min yên li derve xwemandî kirine eva heft heyt sal in deh sal in dixwînin li ser hesabê dixwe bes bû rojek îro kes peywendî nekirî. Ku ji bo Kurdên Sûriyê, Kurdên Rojavayê Kurdistanê federasyona herî baş, modela herî baş çi federasyon e diktor? Yanî gelek kes dibêjin pirsgirêka cografî heye di navbera Efrîn û heta Cizîrê de. Mişkile Yani formula vê federasyona ku serê te de heye ji bo Kurdên Sûriyê çawa? Federaliye bi xwe du nav merkeziye hene. Merkeziya îdarî heye, hewa hikûmet didê te, hikûmetê navendî. Merkeziya siyasî heye, ew federaliye. Yani îtîfaq e. Eger îtîfaq çêbû, mişkile nabe otostradekî navbenê Efrîn û Kobaniyê çêkin. E ne îtîfaq e. Yan jî ne şert e Sûriya hemî bi herêm bin. Bila Efrîn herêmek herêmek bê û bila Kobanî herêmek bê. Eger rewş wisa ma wekî îro xerab nabe, zor dewlet hene li ser cezîra çêbûne. Ma Cezirul Qemer heye. Çend cezîre ne? Sê cezîre bûne federaliye. Ma ew ne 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 astengî ke li pêş federaliyê. Ger îrada siyasî hebe, xwesteka milet hebe, milet biam dê çê bibe. Xwestan mileta Sûrî. Ji ber wê îro em wekû pispor me sê roj in dest pê kirî, ziyatır li sed kes yanî xwendevan ew hiqûqî yê Kurd em xwe kom dikin, em ê tişkî bikin bo miletê xwe. Em ne dijî enekesê ne, ne dijî tevde min, em piştgiriya wan dixwazin û em piştgiriyê wan bin jî lê dibê ewna jî demê me bikin, em karibin tişkî bikin, danûstandin li gel mufawaze bikin. Eger Ereb tu bi xwe nizanî federaliya çi ye, tê çawa Ereb. Qenaetkirin bidî bi vê federaliyê. Kurd dikarin qenaetê bi ereban re çêbikin ku em federasyonê dixwazin û federasyon nayê wê maneyê ku em Sûriyê dixwazin ji welatên ereban qut bikin. Pirsgirêk li vir e. Eger ewana dibêjin em naxwazin federaliyê ji ber federasyon teqsîm e. Em jî dibêjin na wele em teqsîmê naxwazin ew tenê kafî nake. Divê tu ser kar bikî. Divê tu bi xwe zanibî federaliya çawa çêdibe. Doktor hema bi kurtî modelek heye li cîhanê ku ji Kurdistana Rojava re bibe model di derbarê federasyonê de? Wellahî modelê tewr nêzîk Başûrê Kurdistanê ye. Gelek spas. Ew ê tewrî nêzîk êgê em karin bi kar bînin. Gelek spas Doktor Mihemed Hesen Yasanas mîvanê me bû. Spas.